Bi destûra Xwedê û Tawusî Melek çax û saxiya we baş be gelî dost, nasan, pismam, temaşevan û guhdarên çarpel medyayê yê rêzdar. Hêjeyan ilimdarê me yê rêzdar û beşdar. Hûn tev gelekî bi xêr hatine bername danasîna Êzdiyatiyê. Destpêkê de ez lêborînê dixwazim ji ber ku hunermendê me hêja birê Elî Ronak hîna pê re negihîştiye me re selavê ji we re bişîne û bernameyê veke. Ez hêvî dikim ew ê dû re jî were bigihîje me. Belê hêjan ji ber ku mijara me ya îro li ser nasîna rêbazên mirin û şînê ye, Berî em dest bi bernameyê bikin, hêvî ji ilimdarê me yê rêzdar Feqî Şerîf Heso yê ku ji malbata Pîrê Ormexala ye û di nav civaka Êzidî Xaltî li Almanya de gelek xizmetkar xizmetkar e dikim ew kerem bike vê bernama me bi bi du sê sebeqên qewlê Miskîn û Jaro veke û dor jî wateya vî qewlî bi kurtasî şîrove bike. Kerem ke feqîr. Belê mamoste ez jî dibêjim spas dikim ji bernama te re ya Çarpel Medya re ku ev derfet dane me em îro karîbin li ser van rêz û rismê êzdîtayiyê û şînê û mirinê û veşartinê karîbin Pirsê Êzdiya camêra dostê xwe em karîn pirsê wan bîne cî û em ê çend sebeqa ji ilmê Mîskîno Jaro bêjin û em ê dû re jî wata ilmê Miskîno Jaro bi rêz bikin. Ilmê Miskîno Jaro ew jî ji bona mirinê û însanetiyê tê gotin, dibê kanî alem, kanî ewliya, Kanî Haşim, kanî Enbiya ew jî di nava vê axê de bûne tiya. Yanî dibê ev însanê hatine ser rûyê vê dinyayê yekan e, ew jî di nava vê axê de rêzgirtin yanî ewan jî emrê Xwedê kir. Dibê gerek mirin nebe ji bîr. Xelkê êrifî zaneyî jîr ew jî di nava vê axê de dibûne ji bîr. Dibe gerek mirin neçe ji xeyal û her kesekê tiştek li bal her kesekê li axiretê li qumaşê xwe bibe mêvan. Bê ê ji berî ve dibûne jîr. Desta ji çakiya nehêl, dawê mala bi çedir, dawê bihişta bi gul, min li wir dîtin ew in kevok Ew horî bûn deng jê diçûn. Dibê kanî xasê li ber xas. Ka dewrêşê bi tizbî û wekas. Kanî Xidir, kanî Elyas, ewan jî di nava vê axê de girtin qeyas. Kanî xasê li ber diza av. Ka pêxemberê î bi nav, ew jî di nava vê axê de bûne belav. Mamoste sebeqê ilim ev pênc sebeqe ji bo bernameyê em ê virê bisekinînin û ji bona ilmê me ku ser insana jiyanê û jiyana insan ku dema tê ser rûyê erdê û çiqas heger Xwedê Teala maldariyê bide te, te zengîn bike, te hikim bide te, Dîsa jî dibêje ew însan jî wê ji kasa mirinê tehm kin. Ji ber ku careke di dibêje binî Ademo eger di hezar salî timam kî û di mîrantiyê li şerqê bi hetanî Şam kî tê hey rojekê ji kasa mirinê jî tehm kî. Lewma ev ilim jî însana re Mirinê tîne bîra însan, Xwedê tîne bîra însan, dibê gerek însan di tişta ji bîra neke, Xwedê ji bîr neke û mirinê emrê Xwedê ye ji bîr neke ku wê rojekê her çiqas dewlemend be jî wê ji kasa mirinê tam ke. Belê. Helbet qebûl birêm. Xwedê ji te razî be, spas dikim. Belê hêjayan ji ber ku wek min gotî kekê Elî hîna me re negihîştiye Ez ê berdewam bikim. Ez niha ji xweşiya me hêvî dikim ew wê kurte klîpa me ya muzîkê bi ji kerema xwe bavêje ser ekranê. Belê birêzan weke ku me di daxuyaniya xwe de jî gotiye. Mijara me ya îro li ser nasîna rêbazên mirinê û şînê. Yên ku di nav edebên êzdiyatiyê de hene ne, weke hûn jî dizanin ev rê û risim gelekî hesas in. Em hêvî dikin em wan bi pirs û bersivên xwe hestên ti kesekî neyêşînin. Nizanim kekê Ozan li virê dengê muzîkê tê de feqîr dengê saz Dengê muzîkê nayê min. Dengê tembûrê nayê me kekê Ozan. Dengê tembûrê Parçekî bilind bû saet. Hinekî derket. Ji xwe oldar û ilimdarê me timî dibêjin dinya milkê Xwedê ye û keş me tune ku nemire û ji vê dinya jî koç neke. Bêje ji ber ku hêj hê jî gelek kes û bi taybetî ciwanên me bi rê û rismên mirinê yên ku di nav êzdiyatiyê de hene baş nas nakin. Êdî li vê diyasporê hinek pirsgirê dikevine navbera me oldar û nifşên me yên nû. Mînak em dibînin êdî piraniya miriyên me nefesa xwe ya dawî êdî ne li taxa xwe, li gundê xwe, li mala xwe lê li nexweşxaneyan ji dest didin. Êdî ji ber gelek sedeman mirin di jiyana her kesekî me de nayê jiyan, weke berê nayê jiyan. Di hinek rewşa de jî divê mirî di zûtirîn demê de bêye definkirin yanî binerdkirin. Min di tecrûbeyê xwe yên wextê wergeriyê de didît gelek caran kesên ku hezkiriyên xwe wenda dikirin an jî dikin ji ber nenasîna kevneşopê êzdiyatiyê li nexweşxaneyê bêzar diman an jî vêga jî bêzar dibin. Piştgiriya psîkolojîk û civakê ya li gorî êzdiyatiyê pêwîst bi wan re nedihate kirin û vêga jî kêm tê kirin. Ew rewşên wiha jî gelek şikestinên derûniyê yên weke depresyonê bi meriv re çêdikirin û mixabin hê jî çêdikin yanî ev tengasiye ne. Ez ji oldar berpirsyarên rêxistin mal û komelên me êzdiya hêvî dikim, rica dikim. Ew jî ji berpirsyarê goristanan goristanên wan welatên diyasporayê yên ku em êzdî vêga tê de lê de dijîn, bajar in em tê de dijîn daxwaz bikin bila ew qanûnên xwe yên ji bo binerdkirin û dema demankirina goristanên miriyên me êzdiyan li gorî nirxên ola êzdiyatiyê serrast bikin. Eva jî pirsgirêkek gelek mezin e û gelek gumana dixe dilê me êzdiya li ser wextê mirî di vê axa diyasporê de tê binerdkirin. Vêca ji bo ku gelek ji me bi rê û rismên mirinê û şînê yên ku di nav êzdiyatiyê de hene nas bikin û em baş pê bizanibin gava me gava meriv qedrê xizmên xwe di wextê li jiyanê de negire yanî wextê em vêga di jiyanê de qedrê hev û dinê negirin lê wextê ku meriv dimire an jî meriv bimire li ber wan bidikevin, ber wan bikevin, rabin miriyên xwe bi tirbên zêrîn jî û mezelê wan jî bi mermerê herî giranbiha ava bikin jî bi dîtina min feyde nake. Min di berhemên xwe de gelek kevneşopê mirin û şînê ji ber zargotina rûspî û ilimdarên Êzdiyayê Xwedê jê razî berhev kirine û weşandine. Ji xwe ji xeynî wan jî min li ser vê mijarê me di 28ê meha heşta 21ê de eger kekê Ozan karibe lînka wê şanî bide bernameyek tevî elimdarê me yê rêzdar Pîrxelat Elyas yê ku vêga hê jî li Lalşa Nûranî min cewrê ziyareta Memê Şivan. Mamoste, rewşenbîr û ilimdarê êzdiyatî ye. Her wisa di nehê meha şeşa 22 de jî tevî ilimdarê xaltaniyê vêga di bernama me de rêzdar e û amade ye. Feqî Şerîf Heso li ser van ser van xembariyên ku bi nav kirin û zelalkirina hinek rê û rismên şîna û ferzên êzdiyatiyê me da çêkiribûn û me weşandin. Em niha jî dixwazin dîsa bi ilimdarê xaltaniyê yê rêzdar Feqî Şerîf Heso re hinek agadariyên rê û rismên mirinê û şîna di nav êzdiyatiyê de yên pêwîst di vê berhemê de di vê bernameyê de binde naskirin. Belê hêjan heta ji me bê em ê îro gelek rêbazên mirin û şînê yên ku em êzdî bi helwestên olî, xemgînî û berketinê biparêzin û diparêzin, bi pirsên xwe û bersivên ilimdarê me yê ku amade ye di vê bernameyê de binde naskirin. Xwedê bêherên. Em em ê gelekî dilxweş bin û hêvî dikin hûn jî ji bo nasîn û dewlemendiya kevneşopên êzdiyatiyê pirs û peyamên xwe li ser vê mijarê yê ku hebin ji me re binivîsînin û bi me re bibine alîkar ji kerema xwe. Peyam û bersivên hinek di rêzdaran ji min re beriya bernameyê şandibûn jî ji bîra nakim. Bila di guhê min de hebe feqîr jî dikarî têxê bîra min. Gava dora dor bê ser wê pirsa min kirî ez ê wan peyamê wan jî li gorî derfetê xwe bixwînim. Ez dixwazim di dawiya vê kurta axaftina xwe de spasiya hunermendê me yê hêja, hunermendê Efrînî yê rêzdar Ekrem Bavê Nazê û tembûra wî bikim ji ber ku me tembûra wî bi kar anî. Hêvî dikim bi ew jî bi dilê we temaşevan û guhdara be û ew hesta Efrînê jî me bi bîr anî. Vêca feqîrê min em bêne ser pirs û bersivê xwe ez karim bim destûra te ez ê pirsa xwe yekemî ji we bikim. Keko hûn dikarin ji me re bibêjin gava kesek nexweş ketî dike rihê xwe bide Melkê Mewtê, Ezraîl, Cebraîl, Melkemot an jî Melik Nasirdîn Ferz e hingê kîj oldar û xizmên nêz li ber serê yê nexweşê nexweş amade bin. Belê gelek spas kekê Kemal. Êzdî tayî pênc ferzê heqîqetê tê naskirin. Û meriv pênc ferzê heqîqetê bîra xwe bîne û bi rêz bike, ferzê heqîqetê ji me re bi rêz dikin Kî însanek ji van her pênc ferzê heqîqetê di riya êzdîtayiyê de ku ye gelekî girîng in, kare li ber serê însanekî î bêjim î xedar e, êdî dem hatiye ku rihê xwe teslîmî melkê mewtê bike, kî kare li ber serê yî be? Niha pênc ferzê heqîqetê ji me re dibêjin şêx e û pîr e û hoste û merebî û yar û birê axiretê. Dema însanek ku êdî rihê xwe pêşiya bide de gere hoste û merebiyê wê malbatê kî bin? Gereke têlefonî hoste û merebiyê xwe bikin, têlefonî merebiyê xwe bikin, ilimdarê xwe bikin. Ji ber ku di riya ola me de dibêje însanê î di xedariyekê de be dema rihê xwe bide Gere ilmekî riya ola êzdîtayiyê li ser navê ocaxa wî ew ilmek serê were gotin. Ji ber ku gava em dibêjin ilim ser hate gotin an ew camêr wê rihê xwe bide an jî ber başiyê ve here. Îca em dibêjin hoste û merebî goreva hoste û merebî ilimdarî ye, gere ilimdar î li ber serê Wî însanê ku î xedar be, ew li ber serê wî be, goreva hoste û merebî ye. Xizmet qebûl birin ji vir de tê wê maneyê gerek e nize xizmê wî yê pêşî. Nêne ji bîr kirin ew jî bi wan re amade bin li gorî dîtina min. Ew aîdê xizmê wî ye ew ê bikin lê bes di riya olî de wê gazî hoste û merebî ilimdarê xwe bikin ji ber ku di êzdîtayiyê de her malbatek 5 ferzê xwe heqîqetê hene, şêxê malbatê heye, pîrê malbatê heye, hoste û merebî ji xwe merebî ye û birê axiretê jî ê wî camêrî birê axiretê jê re lazim e û yar û bira. Ev lazim in. Kılmet kabul bes. Bi riya olê de ilimdarî lazim e. Spas Xwedê ji te razî be. Rêzdar Feqîr Şerîf Heso gava kesek ji malekê emrê Xwedê dike ji vê dinyayê koç dike meriv hingê çawa dikare ji tengaviyên xizmên wî yê malê re bibe alîkar li gorî êzdiyatiyê? Gorî rêz û rismê ola me di sebeqa ilmê me de dibêje li me cema dibû xizm û lêzim û cînar. Dema insanek mirovekî xwe hinda dike li gorî irf û edetê êzdîtayiyê ku xizm û lêzim û cînarê wî têne dora wî, êdî ew insan hinekî bîna wî fire dibe, sebra wî tê, li dora xwe dirêne ku ney bêxweyî ye, lewma jî ilmê me jî dibêje xizm û lêzim û cînar ku hatine dora wî, ew wisa meriv kare hinekî dilopekê ji wê jandila xwe yê mirî meriv jî deyne ser milê xwe û wê jandila wan parve bike, para xwe jî jê bigire. Xizmet qebûl birêm ji xwe pirsa me berdewam dike dibêje em dibêjin erkên ku heval dost û nasên yê mirî di wî wextê şînê taziyê de di wext seredanê de bînine cîh çi ne erkê wan hene gelo? Erkê dost û hevalên meriv daîme hene ji ber ku xweyê şînê dema ku xizmekî xwe winda dike hele hele ku xizmekî wî gelekî î heyf be bi qedir be ku hinda dike ew ya hişê wî û serê wî û gewdê wî û aqlê wî di wê demê de belkî hemî tiştî nekişîne lê xizmê wî lê xizmê wî lêzimê wî dostê wî karin bibine alîkar ku wan erkê ku ji mîvanê xwe re ji wan xizm û lêzimê hatine dora wî re pêk bînin û bi rê bivin ji ber ku di riya ola me de jî dibêje ji boî xizm û lêzimê ku hatine dora me dêje divê ûn li vê dinyayê û neşiyar bin. Ji boî xerîba û mîvana ûnî bi kar bin, da li axiretê ûn li ba petşayê xwe ûnî bi zar bin. Ew însanê ku hatine dora meriv, ku xizm û lêzimê meriv, hevalê meriv, dostê meriv ku arî meriv nekin û meriv wan tişta bi cî neyne, li hizûra petşayê jî dibê zarê merivê tine be, ji ber ku meriv qîmetê wan dost û hevala û xizm û lêzimê ku hatin li ciyê xwe li ba me girtin û û şîna meriv parve kirin, me ji ber ku em e ne delal ser hemdê xwe bûn, aqilê me hinekî bela bûbû ji ber mirinê, me ew tişt nekir. Lewma jî erkê dost û hevala divê meriv şiyar kin di wê riyê de. Saet xweş birêm xizmet qebûl be. Rêzdar Feqîr wekî ku em dibînin yanî niha di wextê vê xizmeta dost û nasa û xizman de wextê seredanê de yanî gelek zadê zadê ku tê dayîn pirsgirêk çê dikin. Hûn dikarin çi ser wê bêjin feqîrê min? Niha di riya ola me de her tişt hatiye eşkerekirin, belkî her tişt li ba me tune be. Li riya ola me de ji bona zadê mirî bi xwe dibêje, Bê kefen û şûştin gor û rame, qewl û beyt hemî de ma, ji sê roja hetanî bi hefteyê kom bike lêzim û fere, ava ferakê bidê eva xêr e, zadê wî çêke xêr û xizmet e. Niha di riya ola me de bi riya ilmî jî gotiye gereke tu zadê mirî xêra mirî çêkî. Vêca em em ê li gorî ilmê xwe xêr û xêratê li miriyê xwe bidin ne li gorî kilîmê ku ji derva ve werin. Saet xweş birêm. Bi wê vegirêdayî feqîrê min ji xwe em jiyan dijîn yanî pêre li Almanya dibînin hinek ciya êdî. Alîkariya serdaniyê nadin ji bo xizmên mirî. Em dikarin vê çawa bine naskirin an jî li welat çawa dikaribû li van tişta cudetî çi heye yanî dikaribî ji kerema xwe vê jî ji me re bi çend gotina. Niha di riya ola me de ev alîkarî bi xîretê ve girêdayî ye. Li ilmekî me de bi xwe dibêje îman heye ye bi çi nîşan e? Na dibê îba îman e bi çi nîşan e? Îbadetê bike û bicivîne. Peyva şîrîn, zimanê şîrîn bi xwe xizmet e, alîkarî kirin ew bi xwe xîret e. Niha miletê me îro wê xîretê jî ji destê xizm û lêzimê xwe digire û nahêle xîret bike di vir de. Yeke dî Tirkê jî ez ku serdana xwe daneynim ez dibêjime wan dost û hevalê xwe ez ne hewceyî we me. Di riya ola Êzdîtayiyê de Riya ola me gotiye gelî Êzdiya ev ev dinya xweş e bi dost û hevaltî ûn guhê xwe bidine wî qewlê gotî da û nekevine dojeya xafilê sotî. Vêca miletê me em zanin karin şîna xwe bikin bes xîretê ji miletê me distînin ku nahêlin wê xîretê bi wan re bikin alîkarî bikin ku xîret e û Riya dîtirkê jî di vir de dibêje ez ney hewceyî te me. Ez vî tiştî gelekî nebaş dibînim ku ji nava me were hilanîn. Saet xweş belê ev jî gotina dawî. Ji vê derkê dixwazim careke nêj temaşevan û guhdarê me hêvî dikim ez wekî Min destpêkê de jî gotî ez niha gelekî li komentara ez bêjim peyamên ku tê ez an jî pirsê ku tên di derfeta min rastî niha kêm e ji ber ku hevalê me hêja kekê me Elî ne hazir e lê hema di vê de feqîr vaye pirsek li ser vê gotinê van gotinê me gotî ji birayê Ezîz Alkiş hatiye. Dibêje Kek Kemal pirsa min ji feqîr gelo hizna dirêj a piştî miriyan çiqasî rast e? Heta hinek dawet jî tên betalkirin. Ji vê mijarê feqîr çawa difikire? Spas ji bo yê kekê ezîz û vê pirsê. Saet xweş. Saeta wî jî xweş. Pirseke gelekî girîng e di nava êzdiya de jî bi rastî. Ez bi xwe weke ilimdarekî bêjim êzdiya Ez ne hevalê hizna dirêj im ku di nava êzdiya de ku dirêj bibe. Ilimdarê mezin, fîlozofê mezin Ezîz Melik Fexredîn dema ku êdî wê kiras biguhêre, ew bi xwe dibêje, Bê dêjmewa gelî sitiya ûn desta navêjine keziyan û guliya ûn bihejînin kofiya bira Êzîdxan rabe ser piya, ew bi xwe ne hevalê şîna ku dirêj bibe û êdî jiyan bisekine ji bona şînê. Yeke dîtirkê jî mirov, mirov bi saxîtî ji hev re lazim e mamoste. Meriv ji miriyekî re tenê kare ramê bixwaze ji gora wî re. Êdî tu li ser wî mirî tu çi bikî boş e ji xeynî xêr û ramê. Çimkî me got ya zadê wî çêke xêr û ram e. Ê mirî ancax tu xêr û ramê jê re bixwazî. Niha em bêjin ser dayîk û bav, ilmê me li ser dayîk û bav jî gotiye, dibê heke tu 40 çileytî bi rojî bî û tu çilê dinî bi îbadet û micadele bî, Eger tu ney di xebera dayîk û bavê de bî, li ba Xwedê feyde nakî. Em divê bi saxîtî qedrê hev bigirin, li ba hev rûnên, hev himêz bikin, dema ku yekî çavê xwe jiyanê girt, bi dilrihetî here. Saet xweş. Xizmet qebûl birêm. Rêzdar Feqîr Şerîf Heso Êzdî çima hinga însanek dimire û ku dev û çavê wan yê mirî vekirî mane digirin ji ber çi ye gelo? Sedemê çi ye? Dev û çavê wan li gotineke min min ilmî de min ev tişt leqayî vî tiştî ez xwe nebûme ilmê li ba min. Bes gotinê pêşiyê me bavê me kalê me gotî dibê çavê wan Xwedê giravî li hêviya hizkiriyê wan maye û devê wan jî vekirî maye ku êdî rihê wî here. Rihê wî. derkeve û here. Em jî spasiya kekê Ezîz Alkış dikin yanî em tevaya temaşevan û guhdarê xwe jî spas dikin ku hûn jî pirsê xwe li gorî mijarê ji me re bişînin. Şewbêrka me bi we dewlemend dibe û em ola xwe bi hev û din re karin dewlemendtir bikin û biparêzin. Saeta we xweş bû pirsê we jî kekê Ezîz. Baş e Feqîr Feqîrê min tu sedem çi ye Gava însanekî êzdî dimire xizmên wî yên nêz libasên reş li xwe dikin. Niha di riya ola êzdîtayiyê de heçî reş qismî ne irf û edetê êzdiya ye ku reş li xwe bikin û di êzdîtayiyê de reş qebûl jî nabe. Ev ya ji der û cînarê me hatiye ketiye nava me, reşayî tiştekî wê û êzdîtayiyê bi hev re tine, Êzdî di dema mirinê de be û kengî de be jî cilê spî li xwe dikin û li hizûra Xwedê rihê wan î spî û ronayî be. Di mirinê de jî reşayî ji bo êzdiya qet qebûl nabe. Saet xweş birêm qilma qebûl. Feqîrêm çima gava însanek dike canê xwe ji dest bide hingê divê derî an jî pencereyek bê vekirin ev jî di pratîkê de me dît yanî. Welehî di pratîkê de em dibînin bes Ezrahîlê melkê mewtê ne hewceyî ku ti derî û pencere jê re vekirî bin mamoste. Belê. Yanî ji batinê re ti derî û pencerê girtî tinin. Ji Ezrahîl û Cibrahîl re hemî derî vekiriye. Çimkî sirra batinê ye nûr e, ti derekî girtî an jî vekirî li ber wan ti hewcebûna wan pê tune ye Ev ya jî kilîmê ji derve neketine nav pirsê me. Belê ji ber ku wekî me gotî em dixwazin êşa an jî pirsgirêkên nava civaka xwe de jî bibine zimanê wan ê ka bîne ser ziman hêvî dikin ev tiştê ku ne ê me bin ketine nav erf û edetê me çandê me wekî feqî jî kerem dike em wanê ka nas bikin yanî ji ber wê nake em pirs jî dikin em hinek erf û edetê derve hatine. Em ê çawa nas bikin eger ne bi van xizmeta be, ne bi vê keda camêrê weke ilimdarê me Şêx Feqî Şerîf Heso be, em nikar wan şaşîtiya jî serrast bikin. Baş e Rêzdar Feqîr wextê êzdî mirî dibine serşoyê. Ferse kîj oldarên li vê wê derê amade bin yanî li wê derê wextê mirî bine serşoyê kî li wê dekê amade bin. Erka her oldarekî di vê demê de sed û hedê hedkirina mirî bike çi ye ji kerema xwe? Mamoste dema miriyekî ku êdî jiyana xwe ji dest dayê li gorî irf û edetê ola êzdîtayiyê divê ew cenaze were şûştin. Dema cenaze here ciyê şûştinê li wê derê pîrê wî lazim e hazir be û şêxê wî divê hazir be, ev her du mecbûr in li wê derê hazir bin. Dema cenaze êdî dest şûştina wî bikin, hetanekî pîrê wî tasek av li wî cenazê wî li wî qalibî neke û nebê bi destê Tawisî Melek û Pîrantiyê bi wê avê mor neke, gere şêxantî xwe nêzîkî wî cenazeyî neke. Kengî ewî pîrî bi navê Pîrantiyê ku tasa av li ser wî cenazeyî reşand, êdî şêxê wî kare dest bi şûştina wî bike û êdî bi hev û di re vêca bişon. Dema ku ew cenaze şûştina wî xilas bû, li gorî irf û edetê êzdîtayiyê êdî kefen lazim e jê re. Dema kefen were kirin, di pêşiya ku tabûta wî bigirin de em dibêjin beratê têne nava devê wî û çavê wî û destê wî. Vêca em beratê jî dixine nav destê wî, çavê wî û devê wî. Êdî tê dema giriya serî vekirinê. Dema ku giriya serî êdî vekin, birê axiretê vêca lazim e li wê derê. Belê ji xwe te kerem dikî niha pirsa me ya pey vê re ew bû û ji xwe wa dîsa keke Ezîz jî. Ez ê wê temam bikim ew pirs jî belkî pê re temam bibe. Berê tu derbas bim wa pirsa wî jî ya me jî bi wê ve girêdayî yanî. Kerem ke. Heger ew însanê ku emrê Xwedê kirî mamoste di dema jiyana xwe de hê li jiyanê bû, heger bi qirara xwe birê axiretê ku ji xwe re girtibe, ji kîja ocaxê dibe bira bibe, ji ber ku birê axiretê eşqa dilê însan e, eşqa dilê wî însanî here ser kîjan ocaxê. Bê filan ocax ev şêx, ev pîr, ev feqîr li ber kuçikê ocaxa xwe rast şixule, dirust şixule, di riya êzdîtayiyê de xizmeteke wî ya paqij heye, dirust e û dikeve dilê min, Ez ê vî însanî têxme birê xwe yî axiretê. Ber ku ew bira ji bona axiretê tê girtin ne ji bo vê dinyayê ye, ji bona axireta li hizûra Xwedê. Heger ku bi saxîtî birê axiretê hatibe girtin, ji xwe ê mirî bi qerara xwe girtiye. Heger bi saxî nehatibe girtin û ê mirî bi saxiya xwe careke dinê gotibe zarûyê xwe, pîreka xwe, xizmê xwe, Eşqa dilê min se filan ocaxê heye. Lê bes heta hingê negirtiye. Dîsa jî ew daxwaza ku hingê di dilê wî de gere ew were cî. Ha ku ev jî negotibe, dema ku êdî mirî bû wextê tabûtgirtinê û beratxistine devê wî û kefenê wî dirûtin, divê zarûyê wî, kurê wî mezin bi qirara wî Êdî zarûyê wî dibine wekîlê wî, bi qirara wî êdî ew qirarê li kî bide şêxê xwe, pîrê xwe, feqîrê xwe an jî yekî dinê jî ne ji wan her sê ocaxa, ji ocaxeke dî tirkê be jî ew kurê wî, zarûyê wî, malbata wî yê ê qirarê lê bidin û birê axiretê wê li wê derê were girtin. Êdî birê axiretê jî li wê derê hate girtin û tabût wê were girtin. Dema ew tabût hate girtin êdî li gorî dirûma îro em li Almanya dijîn mamoste cenaze wê were salonê êdî merasima olî ê were kirin. Merasima olî. Em ê ji xwe berdewam bikin pirsê me tên ser wan mijaran. Saet xweş birê min waye şikir temaşevanê me jî gudarê me jî li wê goriyê me çopînin dîsa birê ezîz ji xwe bersiva te jî hate dayin. Spas ji bo feqîrê me û ya min jî wekî min gotibû ji xwe erka bira an jî xwe axretê di wextê şûştinê de çi ye bersiva wê jî feqîr dida. Ez ê pirseke berdewam bikim careke nê feqîrê min destûra te be ew gotina tu zêde bikî nema be ez dixwazim pirsa xwe ya dinê berdewam bikim. Gotina me em te dî me cenaze anî hetanekî salonê em li wirê wê di kilîmê serê temam kirin mamoste û em dikarin berdewam. Ser ser çav birê kerem. Me cenaze şûşt hetanekî êdî qediya birê axiretê hate girtin giriya serî vebû êdî cenaze hate salonê merasima olî me got jê re lazim e êdî şêxê wî göreva xwe kir pîrê wî göreva xwe kir birê axiretê göreva yê hate kirin Görev hat li ser merebî sekinî yanî hoste û merebî. Ev jî yek bi yek ferzê heqîqetê herekê ku xizmeta wan çi be li gorî olî êdî hate kirin. Şêx û pîr cenaze şûştin, birê axiretê hate girtin, êdî were salonê merasima olî li ser be, ew jî xizmeta merebî ye, êdî merebî jî li salonê xizmeta xwe bike. Ha li salonê niha em bêjin miriyê me gelek li vir têne veşartin û gelek jî jî diçine dervayê Almanya welatê xwe, bav û kalê xwe. Em ê werin ser wê mijarê bi destûr mijareke me maye. Tiştekî tenê ew ne ew. Ji bona seremergê ez dibêjim. Belê kerem. Li malê Êzdiya mamoste, li malê Êzdiya qet û qet Seremerg li ser mirî nayê gotin. Ji ber ku navê wê lê ye, ilmê me gelek in, ilmê me hene, gere ilimdarê êzdiya xwe di ber çav re derbas bikin ku ne seremergê li malê êzdiya di salona de bêjin. Belê. Ew. Saet xweş, xizmet qebûl birim. Berî ku em te hatine salonê bi rastî pirseke me dijî hebû an jî belkî sê pirsê me din li ser li ser libasê mirinê yanî me pirsek dido ji bîra gereke me pêş bikirina bibûre me danî danî qise vê dawiyê. Ji bo vê nekê ez dixwazim gê pêşîn vê bibêjim feqî destûrê din sê gotinê min hene. Ez dixwazim gelek spas bêjim gelek spas bo xwişk û dayikên me yên ku kevneşopên çande û nîşanên êzdiyatiyê xwedî kirine yanê ew dayikên me yê ku van bi van nifşên me yê nû van libasê mirinê didine naskirin û bi wan re dibine mamosteyê waneka, dibine rêberê waneka. Ez spasiya hemî dayika dikim ê taybetî ku zilam be jî mêr be jî spasiya wan dikim ku ew jî bi ciwana re bine alîkar. Vêca feqîrê min ji xwar Han Tolan lave kir ser libasa û ew amade û dirûtina kirasekî ka pêsîra miqerm tokê êzî li ser bê heye îro mesela bê çêkirin hê jî gelek êzdî li xwe dikin şîrove bike me jê lave kir. Bêje ji ber ku mixabin niha xwişka me Rehan nikaribû were bernameyê û di destê me de jî zêde nivîsî nivîs an jî doqo cavê spî tune bû. Me ji xwe Rehan lave kir ku ew ji me re vê rewşê di malê de bide xwanêkirin û yek bi yek. Ji xwe min ser vê amadekirina libasê mirinê ka libasê mirê kîjan in çi ne bi dayika Rihan re me xeber daye û li virê dixwazim silavê Feqîr Kalo jî bêjim. Silavê Xwedê li wî bin, ew jî gelekî sax e, selamet e. Silavê wî ji temaşevan û guhdaran re jî hebûn. Ew ê jî di wextê amadekirina libasên ku dayika Rihan amade dikirin, ew ê jî çend gotinên xwe bi ser amadekirin û tiştê ku dayika Rihan amade kirî jê pirsiye, ew ê jî ser libasa çend gotinê xwe gotine. Ji ber wê nake em dixwazin di vir de dîsa bibêjin bi rastî di berhemê xwe de min li ser van şî rê û rismê şînê dîsa tu jî zanî feqîrê me gelek di berhema de pirtûkê xwe de me dane xwanê kirin. Berî ku ez derbasî pirsa dinê bim feqîrê min ez ê dixwazim hêvî dikim niha hevalê me yî rejiyê de ew ew ê kurte klîpa me ya me amade kiribû bene ser ekranê. Em îşev mala Hecî Hisên in. Xwedê xêra min yê hazir a û wan jî ya. Me got ka em rê û rismê mirinê wextê ke însanek emrê Xwedê dike dikin ku wî bibin bişon û piştî şûştinê kefen lê dikin ka çawa kefen lê dikin ji bo ku mirî bi kefen bibe rêwrismeke rêwrismeke libasê mirinê libasê mirinê ke yanî çi ne Rihan ji wan tişta ji me çêtir Rihan pîreka Hecî Hiseyîn e. Em dixwazin xwe rehan tu ji me re bibêjî ka wextê yekî însanekî bimire pêşîn çi jê re lazim e ku hate şûştin û pêştirkê ser li ser li ser tehtê şûştinê hate şûştinê pêştirkê gereke înca libas lê bibin. Tu wekî zaneyekî wekî te tecrûba xwe dikarî ji me re bêjî ka te çawa kîjan kinca lê. Dikarî ji me re bêjî niha pê kirasekî êzdiyatiyê ku kesekî êzdî li xwe ke di wî kirasî de di wî nifsiyê ku li xwe ke çawa pêsîr tê vekirin dikarî ji me re tarîf bikî? Ava pêsîr pêsîr vêga nekî çima qesê Vêga ji vê derê ve dê dîsa wekî meqesê bimê ve heta vê derê. Bibirî. Û erê dê bibirim û ji vîya lî ve jî ez dibirim heta bê mane xwarê hezrê çar tiliya hestekê. Te birî baş e. Erê birî. Min birî ne wisa van birî. Min birî a ca ez ê ji vir ve. A ez ê ji vir ve lê biqelê bim ev ê bê dirûtin. Mecbûr e bê dirûtin. Û ji vir ve jî ê lê biqelbe ê bê dirûtin. Û piçkekî dirêj bine min. Û ev jî a aha li ser vê derê ye. Derya têra skurayî. A ev jî aha. Aha a em dêjin ha ev der ê bê dirûtin. Vêga ev gava bê çêkirin ev jî bê dirûtin. Ev tokê êzî ye. Ev tokê êzî ye mecbûr e ev î li serê be. Mecbûr e ew î li serê be lê bê dirûtin ha. Ev yê kiras e. Kiras ku çêkinê ha çêkinê. Kanca kiras da destê xwe xêra mirî ha kirasê çêkirî da destê xwe. Karê kiras da destê xwe. Awa te kiras te dirût. Av av kiras e. Av kiras e. Te dirût. Erê vam dirût. Perçek dêmî ji dêewkên ji îzalixê ji nifsiyê wî cawê wî ye dê Ka bide wila wisa bide te dirût berî bide min ji bo ku ez bibînim. Ya ez ji wî cawê wî spî mecbûr e perçekê piçûk wisa ziraviyek bine ber vê derê stûyê wî û ji kêleka stûyê wî ve alê bê mane ser singê wî ve jî dîsa ji vir ve jî mecbûr e dîsa ew perçê birî lê bê qelattin dîsa jî tê dirûtin. Tê dirûtin ji xwe min di gava pêşeveke de jî got ev de jî tokê êzî ye û pê mecbûr e ev hebe. Perçek dêmî. Ha ez ê qelem vacî bikim ca. Avêke ca vacî be. Ha ha ay ca veke vacî kiriye. Ha ay ca hûn dibînin lê birênin ji vir ve va ev li serê ye û perçê dêmî ew mecbûr e wir ve bê dirûtin ew tokê êzî ye. Ji xwe ev jî yê lê tê qelaptin dîsa duyalî wiyalî lê tê qelaptin ji alê pêsîra singê wî de. Ev yê paş e, ev ê ser singê wî ne, ev ê ser dilê wî ye. Ê ser dilê wî ye mecbûr e ku ev hebe. Em gava ku li gorî riya me zilamekî ku diha xwe bike sibê û êvarê vê derê paçû dike. Çimkî baweriya wî tokê êzî ye jê heye. Mecbûr e ew pê ve hebe. Îca bira qene neyê ji bîra kirin û ji bo wî zanîbin gerek e bidirûn û çêkin. Vêga ê qerqere jî wa me got qerqere nayê dirûtin. Dev jî qerqere be mesela niha vêga ev kiras tenê ji bo yê zilam e ne wisa? Ji bo pîrekayê jî. Pîreka jî pêsî dixin Ê pîreka jî eynî ye. Zarokeke yek salî be jî ê vê bîçimê be Kemal. Li jiyanê wextê ku li jiyana xwe erê gava here ser dilovaniya xwe ê mecbûr e dîsa ev be. Ev kiras e gava ku şûştin mecbûr e canekî kirasê wî hazirî dirûtî be û pêsîre di stûyê wî de be ê vî kirasî lê kir. Ji xermedê xwe bilind dike pêsîra wî stûyê wî de be. Erê gava ku şûştin ê vî lê kir. Pêsîre ye. Eva pêsîra meqal Ev nava Rê û rêzanê dînê me di riya dînê me de mecbûrî ev li mirî bibe. Erê, ev ji bo pêşeroja gêncê me belkî feqîran nizanîbin, ev ji bo pêşeroja wan ev tiştekî zehfî ferz e û zanîbin û ev ê tiştî zanîbin. Ama kirasê miqawir kirasê miqawir kiras tevîn pêsîra miqawir Ev kiras wextê tê dirûtin te got bi çi tayikê tê dirûtin? Tayikê spî gereke bê dirûtin serê tayik xwe jî gereke girêk lê nekeve. Erê û pê tê dirûtin û hingê lê dikin. Vêca dû Kî kî bidirû kî bidirû xêre xwe dike. Kî bidirû xêre. Ne mecbûr e şêx û pîr tenê bin. Kî bidirû xêre. Tiştê ku me dîtî hetanekî vêga û pêşî de em paşxal va emrê me li vî welatî çû. Tiştê me dîtiye Kî bidirûta xêra xwe bû ne mecbûr e şêx û pîr bidirûn. Û ji xwe hinek hene jî dêje gerek e û cilê mirina xwe em pêşî de hazir bikin biraya hazir bin. Ew bi xwe didirû ji xwe re hazir dikin. Ew bi xwe çêdikin. Piştî kiras tu çi tê lê kirin? Piştî kiras hevalê kiras heval kiras. Heval kiras lê tê kirin. Erê heval kiras. Ew jî. A ev jî heval kiras e. Belê. Lê tê kirin. Ya ev jî heval kiras e. Ê hingê lê bibe ava mecbûr e spî bin. Jin û mêr ferq nake nasıl? Na na mecbûr e spî bin. Zarok bin jî ev mecbûr e li wan bibin. Di riya dînê êzî de mecbûr e ev li wan bibin. Ev heval kirak jî gerek e ev ev ka wî hene. Lastîk gerek e tê tine be. Lastîk tê tine. Na gerek e lastîk tê de tine be. Ew jî Ew jî vî na hinek ji vî nifsiyê ku ji ketan re tînin zîçorekî jê diqetînin û nadirûn jî. Eyn feq bê mane pizîka wî çê dikin û tê re dikin. Piştê girêdin. Erê pê girê ca ji wî pê girêdin. Kesli gerek elastîk nekevê. Okay. Erê. Ev jî ca gava ku şûştin kiras lêkirin ev gore ne. Heval kiras jî lêkirin. Erê ev gore jî dixine linga. Ya ev gore jî hingê dixine linga. Gore jî gore spî. Erê. Û lapik jî xwedê halê hazir bê me lapik çê nekine lapikê spî jî mecbûr e lapik jî çê bibin. Van bigore ev gore gerek e rîs bin an. Na ku spî be ferq tune. Yani caw be wekî. Erê nale a ev tişto çênava caw çênava. Rîs te dîtiye ku dixistine. Min wela dîtiye rîs xistine gol wela dixistine nigê wanê rîs. Ê tune bûn ev hingê kema. Okay. Tune bûn. Doma pirsim. Erê. Piştî gora jî me xistin. Nika Gora, ya. ênce çi dibînin? Dimîne qerqere. Aha, qerqere jî ka bilind ke xêra miriyê Ka pêşî. Mamosta bilind ke berî bide wî alî. Mamosta ev pê- Kemal. Erê avê ve qerqere. ev Ev pêş jî. ka bilind ke pêş qerqere ye. Erê. Sabır bike. Ha, ev qerqere ye. Ev qerqere sekraz de ew jê lê bibe. Te pêş qerqere vekir Erê. te serê wî Mêtrak gereke dirêj be. Okay, pişta wî jî ka xêra miriyê Mêtrak gereke dirêj be qerqere. Mêtrak û çek jî gereke dirêj. Vê mane heta bê ser stara wan. Ka bilind ke wek em bînin pişta qerqere ji pêşiya wî piçûktir e. Erê. Ev weke star jî tê Xurttir e hesabê. yani. Ev xurttir e. Ya. Me qerqere gereke pêşiya wî dirêj be û paşiya wî jî qut e. Qut be. Û pês kewka wî jî ka çêke. An jî pêsîre. Qerqere. Qerqere. Ya. Pêsîre. Ev jî pêsîre wî. Qerqere me ji feqîr pirsî ji xwe feqîr em karin qewlê wî û beytê wî jî Xwedê xêra mirî hazir e wî jî qebûl bike. Ya. Em ê wînakê jî ka mana qerqere çi ye em dikarin ji feqîr guhdarî bikin. Em ê dû re ew bikin. Çêdibe û kefen jî çêdibe û û lipsê lipsê ji bona bin wan de jî gereke jinan re jî û ji mêran re jî star lipsê starê jî hebin. Erê. Sewan lipsê starê kiras û bê mane bin kiras ev ê starê sewan de qerqere Se dikine stûyê wan bise weke pêsîrê. Erê. A ji vê dera ji vê derê pêsîrê weke hinekî dibirin û bê mana pê ve berdin eyn weke pêsîra êzî û se kiras û depî de berdin. Bija dengê telefonê berde ez ê ez ê wan mesela wan ji bo çi Te ilim te cî kine ez ê bi rêz bikim. Rêzica rih çû ma qidêd û qalib. Hate ser rihê min destekî kotekî zorî xalib ji wê kasê vedixwe cimlî alem. Di civandin jin û mêr e kiryekî dikin wek şêr wek şêr e kase ji enzil û kase ji dêr e. Dibêje ez tazî kirim û hîştim Yanî yekî kiras biguherîne wextê şûştina wî û lipsê wî tê zanî. Erê. Ez tazî kirim û hîştim. Li ser pûşekî danîm û ez şûştim bi aveke germ biriştim. Ze kefenê min dipîvan wextê kefen tê vêca. Belê. Kefenê min dipîvan qerqarê min gaz û nîve binî ademo dinya Xweş e û dinya hîv e. Ce kefenî dirêj e weke 18 gaz e. Danîne nava kefen cinaze. Wextê tabûtê eger bê tabût deyne wê derê cinaze paqij kirin û hazir kirin gerek kefen dirêj kin û cinaze di nav de deynin. Lipsê wî ve gava lips lê kirin ê qerqere têne stûyê wî. Ew deskera ew deskera Êzîdxanê ye. Ew weke bêj bi nasnama Êzîdtayiyê ye ew qerqere. Wî jî dikire stûyê wan û kefen lê dipêçin û ev tiştê dîtirkê ne helal in. Tiştekî hinek jê bedila tînin Kemal. Dengê tê Xamir ha. Belê belê Erê, belê deng belê tên, feqet deng tên. gudarî dikin feqîn. Bes misade bike ka misade bike tu jî em ê bi şekil bibirin. Me dixwest yanî taybetmendiyeke qerqere weke te gotî nîşana êzdiyatî ye tu dibêjî. Deskera deskera weke bêjin nifûsa êzdîtayiyê weke bêjin cizdan lo. Erê yanî nasnama wî ye yanî te pê. Nasnama wî ye weke şikilê pêsîra êzî ye toke basa carna basa toka dikirin. Belê belê. Ew vêca ya ya feqîra mehik e û ya ya vanê dîtirkê û ew dibe deskera weke bêjim Xelata xelata nîşane xelata yanî. Erê. Vêga xeberdana te ser çav. Dema dêje qerqerê gaz û nîve. Qerqere nek dirêj e, leweke kefen e. Nûa di nîvî de wisa qul dike serê wan re derbas dikin, wî perçê jê ew kirî fêmane pêsîrê ve zadgerî. Erê zanî çawa xalo Xwedê ji te razî be ez xulama te me. Qerqerê wî erê bê mane ji pêş ve dirêj e ji par re qut e. Eyn bîçma pêsîra kiras tê çêkirin. Erê eyn rast e xeberê tê. Baş e mala te. Wisa wisa ew deskera êzdî tayê yanî ew kesê êzdî be ew wisa dike ev baweriyê dinê belkî wisa nakin. Rast eva nîşaneke taybetmendî ye wekî te kerem kirî ya êzdiyatî yanî nasnama êzdiyatî ye. A dije tok e tok. Tokê êzî. Tok li te dî me te vêka basa tok kî ez dixwazim wisa bêjim tok ser kira ser li ser kefen tune ma tok. Na na ne kefen e. Na na ser kefen tok tune. A ser kefen tok tune bas kiras ser kiras tok heye no sa? Erê ew se kiras datînin ew tok ew pêsîra ku bi qewrî çê nakin. Erê ew tok e. Ew tok e vêca ev jî eynî wî şikilî de ye deskereyê tok ew jî weke tokê ye. Ê wextê feqirî me em piçekî wisa ser bifikirim belkî bibore şaş bim jî. Demek wextê di cîhanê de tok dixine stûyê wî û wextê ku kiras guhêze wextê qerqere dixine stûyê wî. Ê qerqere jî dikine stûyê wî dibe kiras guhastinê de dikine stûyê wan. Her du jî lema pirsa min ew e yanî. Wextê merivî jiyanê ye kiras e. Erê kirasê bi toq. Û wextê ku ku dimire emrê Xwedê dike hingê kefen lê dikin. Kefen dirêj û dirêj. Erê erê ez zanim tamam. Ne weke libse ha kefen nûwa stareke wisa dirêj û dirêj di nava tabûtê de datînin û gava cinaze di nav de cinaze di nav de deynin ji serî ve ji serî ve wisa bi derziyeke Ev weke bêjim ji neyê piçûk ê. Nifsiyê nifsiyê kefen çend metre be? Nifsiyê kefen û ji kefen re neh metre lazim e. Neh metre de em dibêjin 11 gaz. Erê weke pîrekê dewra berê. Gaz e erê. Erê em wisa dibêjin. 11 an neh? Nale an neh e an 11 e deh çê nabe. Gerek e kit be yani. Erê an jî gava ku neh em bêjin lê em zêde bira bê bira bira ya 11 metre be. Biraz hêvî dikim timaya mirî nekin bira 13 metre be. Timaya mirî ne baş e. Û pêşgîrê mirî jî gereke spî bin. Nifsê normal e ev çi ye? Ev Doko ye? nifsî ye, nifsî ye, nifsî ye. Doko ye, Na nifsî na ye, doko na nifsî. çarik e? Na na nifsî. Nifsî ye. Nifsî û ji xwe ya pîrekê jî gereke çavik jî li serê be, kemika spî û çavik serê be gereke. Aba hêvî dikim timaya kefen nekin bira 13 metreyê we hebin tim û daîm. Belê feqîr weke me dît xizmeta Dayirhan û Feqîr Kalo jî qebûl be, Xwedê xêra wan jî miriyê wan jî qebûl bike û ya te jî ji bo sebra te û her wisa sebra temaşevan û guhdarê me jî em hêvî dikin wekî me destpêkê de jî gotibû mijarê me gelekî hesas in û mijarê me ne wekî gotî em hema bibêjin ser re derbas bin em dixwazin tiştê me yê heyî bêne safîkirin, bêne zelalkirin bi xêra xilmetkarê me, bi xêra oldarê me, bi xêra dayikê me, bi xêra pirs û bersivê we. Em ê Feqîr bi destûrê bide min birê min ez dibînim gelek dost û hevalê me jî hene şikir ji Xwedê re ewan jî silav şandine ka em ê pêşîn silavê wan û peyamê wan binêrin wekî te kerem kirî dizanî Keke Elî jî negihîşte me. Vêca li vê derkê birê birê Ezîz Alqiş careke din dibêje bi rastî bernameyê bi vî rengî pêwîst e pêwîst e her kesên êzdî lê temaşe bike. Ji ber ev bernameyên wisa ji bo generasyonê nû gelekî girîng in û ferz e lê mixabin em wek civaka êzdî qet li nirxên xwe yê xwedî dernakevin. Ev têkçûn e. Ji min ev bername perwerdeyeke pîroz e. Li te pîroz be birê Ezîz, keke Ezîz, li malbatê û tevaya temaşevanê me jî pîroz be. Em hêvîdar me xizmetek ji miletê xwe re kiribe, ola xwe re kiriye. Spas ji bo kekê Mehmûd Emîgur, silav û hurmet Çarpel TV û mêvanê we re. Spas kekê Mehmûd. Her wisa kekê min ê ezîz Muzafer Özgür. Ez ê bersiva te di dawiyê de bixwînim lê silavê te ser sereyê min ser çavê min. Silav û rêz kek Kemal ser çavê min bira. Abdullah Polat dem baş silav û serketin înşallah ji bo me teva. Muzafer Qizil êvar baş ser çava bi xêr îslamet. İsmet Elçî serkeftin ji bo me teva keko saet xweş. Sebhî nebo şêxê min ser çavê min hatî bi xêr û selamet hatî. Êvara we bi xêr be û ya te jî bi xêr be. Spas ji bo silavê te û beşdarbûna te. Xizmeta we qebûl be ya we jî qebûl be şêxê min. Mehmet Dotyama êvar baş silav û rêz serkeftin ji bo bernama we dixwazim. Spas kekê Mehmet. Çinar Osman kekê hêja spas. Silav û serkeftin ji bo we û tevaya gelê me her wisa ji bo te jî keko. Bînim em hatine dawiya van berna çend pirs û bersivên ku ji me re şandine. Silavê wan ser sera û ser çavayê temaşevanê me û guhdarê me feqîrim. Destûrê bidî min ez wisa bêjim bawerim pirseke kekê Ezîz mabû dibêj ser xwe axretê Kekê Kemal dibê deng nehate min dibê yanî xwişka axretê çêbe an na. Gereke xwişka axretê hebe an na wisa fam dikim. Feqîrê me me kurtasî bersiva vî careke nê ji kerema xwe. Ez barim ji xwe te dabû an na. Ez dîsa bidim. Di riya ola êzdiyatiyê de di pêr ji ferzê me heqîqetê ew li ser me ferz in ku ev her pên çê bibin. Dibê şêx û pîr hoste û merebî yar û birê axretê xwe axretê di êzdîtayiyê de ne ferz e ku were girtin xwe axretê ne ferzeke heqîqetê ye li ser êzdiyan. Saet xweş xizmet qebûl pêrê min feqîrê min Xwedê ji te re xizmeta te razî be. Em spasiya hevalên me ku pirsa dikin û me re parve dikin siheta wan jî xweş be. Bêca ez dibînim em ê dewam bikin çend pirsê me dijî mane feqîrê min. Rêzdar Feqîr Şerîf Heso çima gava Êzdî mirî di nav nava kefen de dipêçin, divê berat bixine dev û guh çavê waneka û pêrîz pozê yê mirî. Ji ber çi yanî? Barim te bi kurtasî wima ser re derbas bûyî. Ez saet xweş. Kerem. Mamoste Berat bi xwe em dibêjin di rê û rismê ola Êzdîtayiyê de ku meyandina dinyayê jî pê tê kirin û Berat jî em dibêjin axeke pîroz e, axa welatê me ku çiqas Êzdî ku bi axa welatê xwe son dixwe dêje bi Beratê. Ew ji ber ku axeke pîroz e ji me re, bi axa welatê xwe, bi wê axê ku Êzdî son dixwin, lewma jî Berat ji me re gelekî girîng e. Û em beratê tenê dixine destê mirî, çavê mirî û devê mirî. Em naxine pozê wî û guhê wî, em naxine wan dera, ji ber ku ew jî axa welatê me yê, divê axa welatê wî têxe devê wî û çavê wî û destê wî. Ji ber ku ew axa pîroz dikeve çavê wî û devê wî û destê wî. Ji ber ku axa pîroz e û berat e. Lewma jî em wê axê bi miriyê xwe re di mirinê de jî bi kar dikin û bi rê dikin. Saet xweş feqîrê min xizmeta te qebûl be birê min. Ez ê werim vê de baş e. Ez barim ji xwe te bersiva vê pirsa min jî da kîjan oldar dikare kefen bidirû û kîjan Rê û rismên têne kirin me dane xwanêkirin ji xwe me ew jî dane xwanêkirin. Bibûre şêxe pîrê min feqîrê min temaşevan guhdarên hêja wekî min gotiye ez pirsê birê Elî jî ji xwe re dîne parve dikim. Ez ê nisa em bêne pirseke din feqîrê min dikarî ji kerema xwe bêjî gava êzdiyê mirî ji malê derdixînin dikin bibine goristanê. Hingê divê kîjan qewl bêye gotin? Dema li ser goristanê. Dema ji malê derdixînin dikin bibin bibin goristanê. Em me beriya vêga me got dema ku bêjim li Almanya wisa bi rê dikin ji salonê êdî dertînin me got tînine salonê û ilimdar hoste û merebî li serê ilim dibêjin êdî. Ilmê ocaxê wî hene, ew mirî ji kîja ocaxê be, ew terîqet, şêx û pîrê wî û feqîrê wî hene, gere ilmekî ji wê terîqeta wî li ser bêjin û êdî bi rê bikin hetanekî here ser goristanê. Baş saet xweş xizmet qebûl birên. Em li ser goristanê înca em hatin gihîştin ser goristanê. Gava êzdî cesedê mirî datîne ser ceban. Divê dîsa sê cara rakin, deynin û dibêjin hol hola Siltan Êzîdî sor e. Romana vê çi ye feqîrê min çi kerema xwe dikarê bûye me re şîrove bikî. Rast e, dibê ez birime alê goristanê û li ser axa tirbê danîm, ser wî canî digirîn, êdî ew can ji dinyayê bûwe wefanê. Dema datîne ser axa tirbê, li ser her êzdiyekî erkê wî ku wî mirî dema êdî rakin daxilî tirbê bikin ku sê cara rakin û deynin bê hol hola Siltan Êzîde. Dema cara ewil ku em dibêjin hol hola Siltan Êzîde em dibêjin ya Siltan Êzîd te eştineyî dam. Dema cara diduwa em hildidin em dêjin ya Siltan Êzîd te eştineyî dam ez li vê dinyayê te ez kirme Xweyê mal û milk û zarok û xizîna. Dema cara sisiya em hildidin careke din dibêjin hol hola Siltanê zîde em dibêjin ya Rebî te em ji tineyî dan te em kirine heyî û tê me ji heyiyê jî bivî tê me têxî tineyî. Ev maniya van her sê cara ev e li ser navê Siltan Êzî tê. Sihet xweş be. Xizmet qebûl. Feqîrêm çima em êzdî di gorê de hesinekî davêjne binê tirba an jî binê tabûtê, tabûta mirî? Niha li gorî irf û edetê êzdiya dema meriv ciyê cebanekî ku veke, di wî cebanî de ku hestiyê mirova ku derkevin, Ji ber ku gerek li gorî irf û edetê êzdîtayiyê cebanê ku î kifş be venebe ê êzdiya. Lewma jî ku ew ceban dêmekî gelekî çûye xwarê û ew ensanê wê tirbê dikolin nizanin ku di wir de tirb heye êdî tirbê dikolin dema digihîjine demekê gelekî kûr û tirbê hazir dikin êdî hestiyê mirova tê de dertên. Ji ber ku ew tirb ne aydê wî miriyê ku vêga miriye, aydê wî yê xwe yê hestiya ye. Îca ji ber ku meriv wê tirbê divê têxe aydê wî merivî, gerek e meriv hinek perê zîv bavêje nava wê tirbê, weke ew erdî êdî ji xwe re kirî, ewî mirî, em wan pera davêjinê, em ti hesina navêjine wê derê. Li gorî irf û edetê me em pera davêjine tirbê ku hestî dertên tê de. Belê saet xweş. Hene ciya jî wisa bû lema min pirs kir. Baş e saet xweş feqîrê min rastî pirsê me hene mane û em dibînin wextê me jî zû diheriqe maşala. Em dîsa werin gava êzdî mirî dispêrine axê. Hingê divê beriya mirî li berê mirî li kîjan aliyê rojê be? Niha êzdî her êzdiyek qubleta wî roj e. Qubleta her ferdekî êzdî miletê êzdî tev roj e. Dema ku êzdiyek ku tirba wî were kolan gerek berê nigê wî se pişto were danîn di tirbê de berê nigê wî here alê rojê û berê serê wî li avîtina roj ku serê sibê bavêje bide ser û çavê wî. Gerek berê wî li rojê be. Saet xweş bigim feqîrê min li gorî zanîn û ilimnasîna we li welatê Xaltaniyê çend kê li ser gora mêrekî û ya jinekê tenê têne datînin û di êzdiyatiyê de wata van kêlan çi ye? Feqîrên berê ku tu derbasî bersivê bibî ez ê lave bikim tu bihêlî ez du hevalê me ezîzê me ser vê yekê ji me re nêrînê xwe şandine ez ê bersiva di dû re bigirim ez ê wan bixwînim dû re tu kerem bikî. Li vê derkê dixwazim eger ez bigihîjime Birayê xwe Ezîz ji me re şandibû bi rastî Muzafer Özgür ji me re şandiye. Ewî gotibû li welatê me li ciyê me bav û wapîrê me vedîtiye ku li ser kêla ser kêlê tenê roj hebû. Nîşanê rojê dihatine kolandin an jî nexşandin. Heke ez min dît can cana kêl yek bû can cana jî dido bû. Eva seheta wî xweş spasiya Kekê Mizafer dikim û ku ev nêrîna xwe ji me re şand. Ya dinê ji min re hatibû dîsa ji ba mamostê me yê ezîz bi rastî Doktor Razmik Şamoyan ew ê jî dibêje li Ermenistanê ser gora kalik û pîrkê min her yekê di du kêlik hatine danîn. Lê ez maneya wan nizanim. Silav û rizgana Simoyê Şemo keko em silavê xwe ji te re jî malbatê re jî diçînin û rahmetê ji kalikê te û pêrka te re û ya hezirê temaşevanan re dixwazin. Spas ji bo bersiva te ji me re şandî an jî pirsa te ji me re şandî. Feqîrê me ma dikaribî ji kelîmeya xwe hema di vî camêrî vî dixtorê me xema wî nakê dibêje ez maneya van Kêlkan nizanim tê keremkî bi wê ve li gorî em zanin me pirsa xwe jî kir yanî saet xweş. Malî ava mamoste li gorî rêz û rismê ku ji me re bi rêz bûne û hatine nîşandan di ilmê me de bi xwe dibêje dibê gava ku kêla serî danîn eva ferz e. Vêca em bêjin ê zilama li welatê me li welatê xalta dema ku zilamek be ku wî defin bikin di kêlka datîne serê ji ber ku rêz û rismê ola êzdîtayiyê bi ilmê xwe be û bi nîşanê xwe be gele tişt nîşan dane ji hev û dinê jî cuda kirine yanî li gorî erkê wî em dibêjin ê zilama gereke du kêlik bin û ê pîreka jî gereke yek kêlik be, ji ber ku weke dema îro derfetê me tine bûn, em navê wan deyne serê, swadiyê wan deyne serê, em bêjin ev jin bû, ev zilam bû, li gorî rêz û rismê ola me li welatê me xalta ê jina bi kêlikekê dihate naskirin ku ew kîjan be jî ew jin e ew tirk û ê zilama bi du kêlika dihatine datanîn. Ji ber ku ew jî bi zilamtî dihate naskirin, her çiqa însanekî xerîb be jî êzdî be li wî welatî ku here nava wî cebanî zane ji kîjan mezel li wê derê ê jina ye û kîjan ê mêra ye bi kêlkê wan nîşanê wan e danîne. Îca li welatê Mexalta hewa dihate datanîn. Ba me jin û mêr bi van şiklê kêlika ji hev û dinê jî cuda dibûn û dihatine naskirin jî. Xizmet qebûl birêm ez di vê dekê dixwazim car dinê silavê rêzdar Şêx Malo Mîrza ji temaşevan guhdarê me re bibêjim. Xizmeta wî jî qebûl be û silavê wî jî hene. Ew ê jî ji me re bi rastî bi deng şandibû lê mixabin dengê wî vêga nikarim deynin serê. Ma bi kurtasî tiştê ku min ji ber girtiye ew ê jî digot li welatê me li Şengalê li ber hemî ziyaret û goristanê me mêr bi du kêlika têne nîşankirin û jin jî bi kêlekê ser wanêka datînin. Ji xwe te got yanî maniya kêlê ji xwe ew e ya wextê ku duduwa jî datînin li gorî min ciya de dihît em bihîstiye dibêjin ew jî dibine nîşanê rojhilat û rojavayê yanî ew jî pê ve hatibûn. Ew qubletê ve girêdaye mamoste li gorî qubleta êzdiya ku li gorî definkirinê û qubletê êdî ew jî li gorî qubleta wan ew kiriye rast e û li gorî rojê. Saet xweş be em pirseke din bikin wate berî ku millet ji gorê dûr bibin sê cara radibin rûdinên û radibin çi ye ji kerema xwe vê jî ji hê şîrove bikî. Rast e mamoste dema ku meriv êdî mirî defin kir definkirina wî bi rêz û rismê olî meriv qedand Êdî meriv dibê gelî camêran kerem kin em hene malê. Dema meriv dora 50 sed metrakî ji wî cebanî dûr dibe, êdî meriv xwe li ser qelefîstka berde erdê, hezrê. Di saniya sê saniya û li ceban difitile. Û berê xwe dide ceban, sê cara ranabin û rûnanên mamoste careke tenê rûdinên û radibin, dema ku ye rûniştîne berê xwe dine ceban, dibêjin mala insane heq axret e. Ev mala ku vêga em me got em hene malê, mala dinya derewîn e, ber ku di ilmê me de jî dibêje mamoste dibê pîrantî bi navê Tawisî Melek Yeqewîn e, hinciyê xwe bi dîwana pîrantiyê bigihîne, axiret rast e. Lê ev dinya bi xwe fêniyeke derewîn e. Em dibêjin mala rast, mala heqiyê, axiret hizûra Xweda. Lewma jî em berê xwe li wî cebanî difitilin û em dibêjin mala heq ew de bû û em radibine ser xwe û têne malê. Saet xweş birêm, xizmet qebûl be. Belê temaşevan guhdarên hêja yê rêzdar bi rastî me hîna çend pirs hene em hêvî dikin hûn jî pirsê xwe ji me kêm nekin nirxandinên we hebin kerem kin hûn jî bi nivîsandin ji me re bişînin serçava se sera em ê wan jî ji feqîrê me re bixwînin û ew jî bila bê bersivîne. Rêzdar Feqîr Şerîf Heso gorî dîtina we sedemên ku hinek êzdî miriyên xwe li goristanên Almanyayê bin erd dikin û hinek hinek ji miriyên xwe dibin welat çi ye? Gelo gorî ilmê êzdiyatiyê ti cudetî di navbêna erda welatê Almanya û yê welatê ku em jê hatine de heye? Mamoste di riya ola me de erda Xwedê heram nabe. Erd erda Xwedê ye, li kwê dera erda Xwedê tu miriyê xwe veşêrî erda Xwedê ye, helal e, paqij e, ber ku em bêjin her tiştek bi axa Xwedê disitire. Bes ew ya dîtina xwe yê mirî ye, li vê derê veşêre bibe wê derê, lê bi dîtina min axa Xwedê ti cudatî di nava axa welatê me de û welatê vê derê de tune. Ez baweriya min ku gelek miletê me di wê baweriyê de ye ku dibê piştî dema 20 sala li welatê Almanya ev ciyê tirbê an divê dema wî dirêj bibe an jî divê ew tirb were rakirin ji wê derê û tirbeke din têkeve ser wê derê. Dema berê me got ya me got ku di tirbekê de hestî derên divê tu bikirî. Bes li welatê Almanya ne wisa ye. Welatê Almanya ku dema te derbas bû tu dirêj nekî ew êdî ew tirb navnîşana wê tirbê winda dibe. Îca li welatê me ew ne wisa ye lê cudatî di nav axa Xwedê de tune. Saet xweş be. Xizmet qebûl be. Feqîrê min gazî pêşniyarên we ji bo ku berpirsyarên mal û komelê Êzdiya ji van miriyên Êzdiya yên di goristanê Almanya de hatine bin erdkirin re xwedî derkevin çi ne yanî? Ne tenê xwediyê miriya, berpirsyariyek dikeve ser mal û komelê Êzdiya yên ku bi bi li vê derkê xwe wekî berpirsyarê Êzdiya dane kifşkirin. Gotina te ji bo wan çi ye feqîrê min? Kerem kin. Ha gotina min ji bona wan mal û komelê Êzdiya çimkî hinek rêz û rismê me dema ku miriyek emrê Xwedê dike hene û rêz û rismê Almanya jî Almanya rêz û rismê xwe li goriya xwe û welatê xwe çêkirine bes ê me wan di wê derê de hinekî cudatî dikeve navê. Dema ku em bêjin me miriyekî xwe li vê derê defin kir û em ê serê sibê pêşiya rojavîtinê de hene ser mezel, mezelî li ber me yî girtiye, em hêvî dikin wan irf û edetê me ji dewleta Alman re, ji berpirsyarê mezel re bêjin ku em karîbin wan tişta li gorî irf û edetê ola xwe bikin. Ez bi xwe ez çend cara di vê derê çûme ser mezel, ew tişt hatiye pêşiya min. Dewleta Alman cihê mezela bi xwe dibêje ji bona miletê Êzdî yê Tirkiyê navekî li ba me yê û ê Iraqê navekî li ba me yê û ê Sûriyê navekî li ba me yê û ê Ermenistan jî navekî li ba me yê. Ez ê navê wî jî bêjim ê ku berpirsyarê ê Tirkiyê Pêşîman Berkat got navê wî li ba me yê divê ew ji me re were van tişta bêje. Em ji ber ku karîbin têne destûrnama xwe. Em serê sibê li goriya we vî tiştî hazir bikin. Min bi xwe ev tişt çend cara bire ber destê Pêşîman Berkat, min got divê tu ji cenazê Hanower re bêjî ku têne têne destûrnama xwe û dema yekî êzdî li Hanower were veşartin an jî li Oldenburg were veşartin li kwê dera Alman dibe û ji Tirkiyê be li ser navê Pêşîman Berkat divê ji wan re bêje ku wan destûrnama tê de yaz kin irf û edetê êzdiya ku kîja pêşîman be ilimdar be pêşîman feqîr be here ser mezel ku ew rêye vekirî bin û ya di dûa jî gele insanê me ku bêjim li Almanya têne veşartin derfetê zarûyê wan, bavê wan, kalê wan, pêşiyê wan tine ku wan miriya karîbin paqij jî bikin û karîbin dema wan jî dirêj bikin yanî êzdîtayî xweyî xêr in. Malê êzdiya di vê derê de ku gavekê di vir de bavêjin em ê gelekî kêfxweş bibin. Hene devê derê kîja êzdî jî wê xêrê bi wan re jî bike ku karîbin nehêlin ew nîşanê êzdîtayiyê wene windakirin em ê kêfxweş bin. Xizmet qebûl birên belê ji me pirsa me û gazina me jî ev bû te kerem kir û te anî ziman ji nav civakê me bihîstibû me lewma jî xwest li vê dekê dubare bibe bila berpirsyarên mal û komelên me jî ji vê berpirsyariya xwe re xwedî derkevin hêvî dikin û ew wan rêzik name û ciyê ku di wekî te kerem kirî goristana de re ne tenê li hêviya belengazê Êzdiya bihêlin, wekî meaşê Êzdiya dixwin, wekî endametiya Êzdiya dixwin, wekî ku bi virê navê Êzdiya projekta pera distînin, bila ne ziman dirêjî be, ev ji dîtina min e feqîrê, bila bi wan kirina bi wan ewkê xwe serbilind nebin, bila ji miriyê me re, ji saxê me re xwedî derkevin ji bo ku em neyêne jibîrkirin weke feqîr gotî. Ez ê berî ku ez dawiyê bidime feqîrê me bernameyê bigirin, ez ê ji hevalê me re jî dîsa rica bikim ka ji me re tiştekî dinê yê herî dawî maye anî ne hatine na û dû re em ê dîsa bernama xwe bi feqîr bigirin. Niha Mehmet Çakmak, êvara we baş, bernama we bi xêr be, serkeftin ji bo we hemiya mêvanên we jî bi xêr hatine her bijîn weşaneke xweş silav û riz silav û rizê me ji bo weke ku Ferhûn Kurd kekê Ferhûn Kurd bêje silav û riz serçava silavê we jî serçava re hatin dîsa kekê me yê hêja û rêzdar kekê Hadî Cengiz Em bêjin neqişkarê me, şêwekarê me yê rêzdar e. Bi rastî spasiya min bi taybetî ji we re heye Kekê Hadî Cengiz. Kekê Ezîz dibêje bernama we serkeftin be, silav dikim. Silavê me jî ji hetanekî ba te ji te re hene kekê me. Wisa ji bo pismamekî me Elî Elî ew jî li welatekî dûr e bi rastî weke me li xerîbiyê ez wî nas dikim dibêje êvara we baş ser çavekekê me êvara te jî baş hêvî dikim me bi van danesînê xwe bi van pirs û bersivê xwe hinek xizmet ji wan dost û nasê me ku destê wanêka nagihîjine ilimdarê me zanê me û pêwîstiya wan bi van agadariya heye dengê me gihîşt be wanêka jî ez lewma dilxweş im gelek serbilind im ku dengê me îşev feqîr gelek çû gihîştiye gelek baje dewleta jî wekî ku ez dost û nasê me sax dikim xwedê me bê wan jî neke silavê wan tewa ser sera ser çava hatine wan jî beşdar bûn Kî peyam şand û kî jî tenê li me gudarî kir mala te ve ava be. Ê min feqîrê min ez dixwazim li vê derkê gotina dawiyê bidime cenabê te tu gotineke xwe dawî jî bibêjî. Berê tenê ez ê baldariyekê dîsa bibêjim bibûre min ji bîra kir. Ji xeynî vê bernama bi rêzdar Feqîr Şerîf Heso re ez ê di heftiya bê de Bi xêr Xwedê bêje herê saqî silametiyê bide hezir û guhdara me jî û feqîrê me jî û her wisa birayê me yî rêzdar Pîr Xelat Elyas re ez ê bernameyê berdewam bikim ser vê mijarê hene pirsê me me nikaribû ji feqîr bikin wextê me nemabû em ê van pirsê xwe yî gelek pirsê mayî jî. Di heftiya bê di 21 meha heşta 23 de dîsa li ser vê ekranê li ser vê saetê em ê bi rêzdar Pîrxelat Elyas re berdewam bikin. Ez ba xwe ez dibêjim feqîrê min gotineke te dawî hebe kerem ke eger tu bixwazî çend sebeqa jî bi bernameyê bigirî tu azadî ser serê min ser çavê min têm destê te destê cidê te xulamê cidê te re dikim û saeta te xweş bûyî tu amade bûyî û tu bi her wextî ji me re beşdar dibî saet xweş birê min. Ez ba xwe dikarim wisa bibêjim ez hêvî dikim rejiya me piştî axaftina te bernama me jî biqedîne. Kerem ke birê min. Baş e saet xweş mamoste ez jî li bi se bernama ve me timamiya wê ve ez dibêjim banga min ji her oldarekî êzdiya re ku ji her pênc ferzê heqîqetê re ye bi rêz bin. Ji irf û edeta û goreva hev û di re jî ye bi rêz bin. Ez bêjim ez Feqîr Şerîf ez nikarîbim xwe deynime ber her pênc ferzê heqîqetê û ji mirîdekî re bêjim ez karim goreva şêx bikim, ez karim goreva pîr bikim, ez karim bibime birê axiretê û ez karim bibime merebî jê re. Ew ya bangê axireta min ez ji xwe re reş dikim û ez hêvî dikim mirîdatî jî wî tiştî di ber çavê xwe re bigire. Dema ku miriyek bimire her pênc ferzê heqîqetê li gorî ferzê heqîqetê weyne cî. Ber ku di ilmekî me de dibêje heft dergel ezmana hene û ye bi kilît û niftene bi destê cindiya ve dibene lê roja axiretê pênc ferzê heqîqetê wê li ser rihê min şade bin. Ji ber ku Roja axiretê dema rihê însan here sûka marîfetê ê gazî van her pênc terîqeta kin ferzê heqîqetê kin û ê werin gilî û gazinê xwe ji wî rihî bikin ka evî pênc ferzê xwe heqîqetê li gorî rêz û rismê êzdîtayiyê bi cî anîne an bi cî nanîne ka werin giliyê xwe û gazinê xwe ji vî rihî bikin an jî spasiya xwe jê bikin û xêr û xêrat li gorî erkê êzdîtayiyê dane we. Bi celewma ez dibêjim hêviya min ji her ilimdarekî ew e ê ku bê ez ilimdar im, oldar im, ha ji rêz û risma bike, ha ji riya axireta xwe bike. Dinya milkê Xwedê ye ji kesekî re namîne. Em tevê koç bibin hene dawiyê û dawî bêjim em ê hewceyî Xwedayê xwe bibin. Ew hesabê timayiya vê dinyayê ku ji boî berîka xwe û çend qurûşa me kirî, Ew hesabê li hizûra Xwedê ji me teva were pirsîn, ber ku me timayiya berîka xwe kir. Çimkî ilmê me dibêje, Ya dewrêş xerqe sitar e, hege te xwaribe ji wê kasa helal e, dewrêştî ye ji boy te helal e. Ha kasa helal jî ye pênc ferzê heqîqetê ve girêdayî ye ku her şêxek, pîrek, merebiyek nikarîbe xwe têxe ciyê wê ferzê heqîqetê ye dinê û erkê xwe bîne cî, li gorî xwe û irf û edetê xwe tiştê jê tê xwestin li gorî navê ocaxa xwe bike, hêviya min ji Êzdiya ew e ku wî bîne cî û ez jî dibêjim hêviya me Xwedê û Tawisî Melek û Ezdanê Dilovan me karîbûye çend dilop ronahî têne rê û rismê Êzdîtayiyê ji boy ciwanê xwe û spasî ji te jî dikim. Û ji Çarpel Medya jî dikim. Silavê min ji temaşevanê me temama re hene û bimîne di xweşiyê de. Silav û rêz, Xwedê ji te razî be. Wisa temaşevanê me yên ku bi rêzdar Muzafer Ozgir jî dibê gelek agadariyê hebûn mala we ava silav ew jî dibêje û dîsa kekê Ezîz jî silavê xwe yê dawiyê. Em jî dibêjin Temaşevan û guhdarên Çapel Medyayê yê rêzdar siheta we, quweta we û ya ilimdarê me dîsa her wextî xweş be û hûn her wextî bijîn di nav xêr û xweşiyê de şeva bimîne xweş.